Temaşevanên hêja ji xwe niha ev gava hatiye avêtin dibe ya dawiyê be lê pêvajoyê kengî dest pê kir û çawa dîrokên wê bi çi rengî bûn çi gav li dû hevdû hatine avêtin. Kengî vê dest pê kir tê bîra we her kesî di dema Dewlet Bahçelî serokê MHP'ê di kanûna 2024 an de çû parlamentoya Tirkiyê û cara yekem silav da endamên Dem Partiyê û bi wî awayî got heger Abdullah Ocalan Vê yanî pkk tesfiye bike wê him heqê hêviyê ji bo wî were dayîn û him jî tecrîda li ser wî bi dawî bibe. Rêber Abdullah Ocalan jî vê banga wî dibihîze û dest bi pêvajoyekê dike, di 27 Sibata sala 2025 an de bangeke dîrokî dike. Dibêje ku bila têkoşîna çekdarî ya pkk bi dawî bibe û pkk xwe fesix bike. Li ser wî bingehî di yekê Adara 2025 an de Pkk bi rengekî fermî û yek alî agirbest ragihand û got ew êdî nema tu çalakiyan li hemberî dewleta Tirkiyê dikin. Piştî wê jî ji xwe di meha Gulanê de kongrê xwe ya duwazdan li dar xist di ji pênc heta heftê Gulanê, di duwazdeh Gulanê de jî biryar da ku xwe fesix bike. Bi vî awayî yanî pêvajo li dû hevdû meşiya heta di nehê Tîrmeha 2025 an de Rêber Abdullah Ocalan bangeke bi dîmen kir û êdî got bila gavên li ser erdê bi rengekî pratîkî bên avêtin û bi vî rengî jî ev pêvajo pênase kir ku baweriya wî ne bi çekê lê belê bi siyaseta demokratîk û aştiyane tê. Ji ber vê çendê pkk bersiv dayê û gerîla îro yanî 30 gerîlayan bi rengekî sembolîk çekê xwe rûxandin li pêşberî her kesî wekî nêta baş. Êdî gog li meydana dewleta Tirk e ji bo ku ew jî gavan bavêje û bi vî awayî ev pêvajoya han birêve biçe.